Dem baş, hevalên hêja û delal. Wek hûn jî dibînin werşa hevalê Egît ji bo karê kehrebê û karê avê em ê dest bi vê werşê temdîdatê kehrebê û avê bikin. Em ê sîstemê kehrebê sîstemê klasîk çêkin, yani sîstemê milet cî çê dikin em ê çêkin. Avê jî dîsa sîstemê klasîk em ê çêkin. Me berê di vîdeo de ji gotibûn sîstemê malê zekî, malê aqilî ê tere kehrebê li ser kepsa vê dikevin li vir em pêk naynin, em li vir kehrebê klasîk çêkin, normal çêkin. Hema dekorê wî, desantê wî, dekorasyonê wî em ê di asta herî bilind de hewl bikin ku hevalê Egîd û hevalê wî jî pê kêfxweş bin û pê serbilind bin. Û piştî ku ev werşa xelas be jor wiha piştî xelas be em bi tev bi hev re bibînin. Erê. Piştî xelas be Teqrîben du mehê di wanê înşallah wê xelas bibe. Du qat xanî, du dikan, yani du ofîs di pêşiyê de ne, ne dikanê normal in, du ofîs wê pêşiyê de bin. Bo wê jî du şiqe, du daîre wê çê dikin. Anha vîdeo me vê gav ev e. Em ê dest bi karê xwe bikin. Anha em ê dest bi çêkirina sîstema diyafon bikin. Yanê dibêjin enterfon em ê dest pê bikin û ser dereca û çêkirina temdîdkirina boriyê kehrebê heta li jor di pişt re jî em ê dest bi çêkirina temdîdatê avê bikin. Saeta we jî xweş ji bo piştgiriya we em spasiya we jî dikin dest û dilê we sax be saeta we xweş bimîne xêr xweşiyê de silav rêz. Avahiyên nû, xaniyên nû, bîne, mehmele, fabrîqe û cihê kar. Karê kehrebê û karê avê temdîdat gorî şert û mercê herî çetin em çê dikin bi sehreqa maqûl û erzan teslîma we dikin. Em dikarin ji we re jî alîkar bin, bajarê Kobanê û navçeyên girêdayî Kobanê derdorê Kobanê, eger karê we jî yê kehrebê û yê avê hebe bi me re têkevin têkiliyê, em dikarin ji we re jî alîkar bin. Bimînin xêr xweşiyê de, saxî û selametiyê de hevalên hêja û delal.